baş hevalên hêja temaşevanên birûmet em bi bernameyeke rojev pêşverî we ne. Îro mijareke girîng em dixwazin niqaş bikin. Yani di bernameyên Arwar TV de ez pir cara tînim ziman bi taybetî xebatên derbarê zimanê Kurdî de xebateke pîroz he û ev bar jî zêde dikeve ser milê malbatan, dikeve ser milê dê û baban. Lê mixabin heya niha jî yani derbarê pêşxistina zimanê Kurdî de hewildanên ku têne nîşandan têrê nakin. Min ecar cana di bernameyê Arwar TV de mînak jî didim. Mesela hin Kurdê me ji Kurdistanê têne li Ewropayê em dibînin cîwana. Bi wan re em diaxifin, em dinêrin de gotina tînin ziman pêncê wî Tirkiye, pêncî ancak, pêncê din ancak Kurdî ye. Divê hewildanên ji bo pêşxistina zimanê Kurdî bi taybetî zêdetir bên li pêşxistin. Îro bi taybetî ez bi pisporeke vê xebatê re, bi xebatkareke vê xebatê re em bêjin, bi kedkareke vê xebatê re ez dixwazim hineke em sohbet bikin, niqaş bikin. Kekê Sofî Özgen bi xwe parêzer e li Îstenbolê, lê belê hewildaneke wî bêhempa heye taybetî ji bo pêşxistina zimanê Kurdî. Ka ez kekê Sofî bîrim ser stûdyoyê. Kekê Sofî tu bixêr hatî. Baş evar baş kekê Ahmet û hemû temaşevanê Arwar TV. Hevîdarim tu başî. Ez îsal daha başdirim. Hevalên weke te divê pir baş be. Yani pêwîstiya me bi rastî li Tirkiye bi hevalên weke te, xebatkarên weke te, xebatkarên dilsoz yê ji bo çand û hunera Kurdî û taybetî zimanê Kurdî. Kekê Sofî hema em bikevin nava mijarê, car carna ez navê te jî dizim mînak nîşan dikim. Bi taybetî hewildanê te ez dişopînim ser medya civakî. Rewş niha çawa ye ew hewildanê bi taybetî hemkî mekteb dest pê bûne ez sıx dibînim tulpêşiya dibistanayê kaxiza belav dikî dizî dê û baba divê vana îmze bikin, wiha bikin ji bo ku zarê we bikarbin dersê Kurdî bibînin. Ew hewildanê ku tu nîşan didî çi encam heya niha girtin em hineke wê da dest pê bikin. Belê. Ji 2012 de li dibistanên navîn li pola 5, 6, 7 û 8 mafê dersa Kurdî jî heye wek dersa bijare. Mixabin di wan ji 2012 hetanê niha hê li bajarê mezinên Tirkiye em bêjin li Edenê, li Enqerê, li Bursê, li İzmîrê, li Stenbolê û gelek bajarê din. Hê dersa Kurdî dest pê nekiribû. Bu van xebatê xwe me van xebatê ku van sala em dikin em dixwazin hem li cêr em van xebata dikin hem jî ew xebatê me îca li her alî Tirkiye bênasandin ku we mafê dersa Kurdî jî heye û malbat dersa Kurdî jî bijêrin. Çi endam dî bi rastî heta niha li Stenbolê encamekî ku pratikê da em bibêjin bu ders heta sala îsalî nebû. Sabata çûyî me zêde xwe da navçeyeka Stenbolê, Esenyurta Stenbolê û ew dîmenê ku vêgav li medya civakî têne belavkirin ew xebatê bi dibistana bi dê û baba bi xwedevana re wê çaxê hatkirin encam jî şikir baş bû û cara yekemîn hem di dîroka Cumhuriyeta Tirkiyeyê Komara Tirkiyeyê Komara Devletê de û hem jî ji 2012 de cara yekemîn li Stenbolê jî zengilan em bibêjin zîlan ji bo dersa Kurdî jî lê xist. Piranî cî ku em li berîne Sultan Alparslan dibistana Sultan Alparslan me pir xebat li wêrê kir. Li wêrê heftê û pênc xwendevana bi fermî vêgav dest pê kir di polan da
و دبستانه که نیجی هیه ناوی حسین چریک دبستانه ناوین حسین چریک لوری دست به نکر بو مدیریت دبستانه قبول نکر ما پر حول دا پشتی مهکی پشتی فکرنا دبستانه دا مهکی شورا اینی مسری مدیریت پروردهی بازار خست نبو لوزارت پروردهی خست بوی آی ما همو کرنه سفربریه و باش بو بازی ام گودار کرد و داخوازا هم جی مالباتا بجی آنی لوی دبستانی جی وی هفته چوی قرار هات فستانن و جاره یکمی جی درسا کردی هات کرد. که صبحی yani tu veke parêzer qanûna jî dizanî, qanûnê Tirkiye jî dizanî. Mesela rê û rêbazên qanûnî çi ne? Em bêjin tu li Îstenbolê hineke pêra mijûl dibî rê û rêbazan bikartînî lêberê mesela em bêjin li devbajareke din weke Çewlî, weke Mûşê, weke Mêrdînê em bêjin hin malbat yan jî pir malbat dixwazin zarê wan jî dersa Kurdî bibînin rê û rêbazên qanûnî divê çi bên kirin? Yan jî yên rê û rêbazên bürokratîk çi ne? Girîng viyaye bira raya giştî hemû serîda Kurd bira bizamin ki ku vê riyahana fermiye. Alîkî de em dizanin bişaftin pir pêşve hatiye mixabin talûkeka mezin e li ser me alîkî de jî ji ber ku ev derfet heye dibe min xwe lê derkevin. Bira dê û bav bizamin ji pola çara ji bo pola pênca dibijêrin. Bu sakî yani em bêjin îsal zivistanê serê sebatê wan çaxa ji bo sala were meriv ders dibijêre sîstema wî bu salê. Bira bizamin lê elbette ki hinek asteng jî hene. Tu nevan astenga li ser mirovê me jî tirsekî mezin heye çünkü vê devleta bi sala nêzîka heftê salî Kurd hema bibê fermî jî xerexe kiribûn. Van salê dawî rê lê hatine vêkirin lê mixabin civata Kurda siyaseteka me ya ku armanca me yekemîn mafê zimanê Kurdî ve jî mixabin tunîne ji wê bûnê ev xebat pir lawaz dimînin pir li gor dilê me nînin. Îca bi xebatê ku me par kir me got em hinek xebatê wisa mînak bikin ku hem ambargo qalikê serdersa Kurdî li Stenbolê bişkêne hem li Tirkiye bişkêne. Bi rastî ew bang û ew axaftinê me bi di armanca bûn. Armancika wî yek bira li wê dibistanê êdin dersa Kurdî dest pê bike armancika me dinê jî me got bira Kurdê me li kêrê dijîn bira bijîn. Bira bibînin ku xebatê ew jî tên kirin netirsin xebatê wiha jî tên kirin û sûd jî jê tê vegirtin em jî li kêrê dibin bira bibin hewce nîne meriv here îlla li ber dibistanekî deng bike û wek mê kir bike lê en hindik dikare ji mamostera bêje ki forma dersê bire ez zariya xwe dersa Kurdî jî dixwazim kurmancî an zazakî ew bikeve serî însanî me û ez bawerim bi ders vekirina Stenbolê ku êdin di dopêr di TRT Kurdî da jî bû nûçe û televizyonên Kurdan da jî bû nûçe û di medya civakî da jî ereqekî pir xweş dît yani ew me bi sedan hezara tên temaşe kirin ti hetan hat xebatê me bi sedan hezara nehatibûn temaşe kirin erê hinek xebatê me bi hezara da hatin temaşe kirin lê vê agahiya dersa Kurdî bi sedan hezara heta wêneyeka ku li Esenyurtê mamoste û zarya strana zimanê Kurdî şîrînê wî dibêje di sê roja da 3 milyon û 800 hezar hate temaşe kirin tek di emka em bibêjin Rûpela Amed TV yani di Rûpela tek cîkî da evara vêga awê ku însan jî em dibînin li me jî dizvirin bi milyonan hate temaşe kirin ev ya cara tiştekî yekemîne û tiştekî gelekî şanaziyê ye û tabî ku wan em herkes di cîkî da em dildar û parêzvanên zimanê Kurdî
حسکر زمانی کردی اگر هر یک مدرجی که دا همه هندکشی دست باوی و سیستم اکوی ما اینی هین کریه و بو 5 ساله ام کومنا حس کردی به شخص وان خباتا دکن ادن سیستم اویجی ما باش هین کریه و ام وان جرباندن خوشی شو آمدن خلق خورا ببیشن و پار بکن ام اینی دزانیم که به سیستم چوا بکارته جوی بوری ایسال هیوی دکم و انشالله ایجا ام ببیشن حتانی نها از ویجی ببیشن بلکی دو 5 ساعتی بپرسه یارم بگوتا اف ما 2012 دهات جوی چاقی وردا بره زیده بیه نه لگورا دلیمه البت حتانی نها هزمارا ویجی ببیشن جوی چاقی حتانی نها اگر که هنک سدم نبونا آنا به میلیونان به دهان میلیونان زاروکن ترکان و کردان درسا کردی جات بو و لدجی بشافتنیجی آسمونیجی ابی گاوی کی باشویا لی بفان شرطی خویی کو حاکی به دوماندی حتی اینها 410,000 زاروکا درسا کردی دیه اگه تشتکی باشه لی بناساندن yani de tevaya Türkiye'de en beş de Kürdistan'ı u Türkiye ne? Türkiye tinine Türkiye cari yekemin medave kirin. Ha yani ev 410,000 ama hamu Kurbajarı Kürdistan'ı. Diyarbakır Mardin Çevlikli Bingöl'ü param dersi kurmadı hem dersi zadaki temizatın. Lübnan haramamaya tank. Lütfen 4-5 bazara, 3-4 bazara. He bali serhadi ra neçiye. He bali rojavayı va nehatiye. Teni bixira mamuste ki benavi Hüdayi Morsun bil bixira willi İzmir Mersin'e be bu. Evji luberi tadaylı seri hebu, zılm seri hebu. Le pasin lekirin. Ev ve gavçiye çevliki pıs şunaviji le Mersin'eci hecmar kem bu mekhabet. He hatta edeni nehatiye. لی بخواهد میکنم استانبول پاردان آساندن و ایسال به دست وکرنه که حتی روزه و رای گشتی از هیوی دکم ایجا ام آنا لحمو بازاری کردستانی همو و لپرانی بازاری مازنه دنیجی ایسال سالا وره بدنه وکر. تایبتی استانبول مهمه. Peki Türkistan yani İstanbul ve Bajar'e mezun ye Kurda tehdittin bir milyona Kürt edişi yani hayan daha İstanbul'u dersin Kürdi tine bu İsal destekler. Dibistani devleti de yana taybet yani geride vezareta perverdeyi mukabın tine bu. Peki yani kursen. Beli. Tu bala Kurda çava dibini alakaya malbata çava dibini İstanbul'u bir taybeti ev deri kutuçi peşa dibistana yani Kurdin kutein dibejin apevisti petune yeoloji tek tükün ev tek tükün Kur'ani mameste tek tük bebeje pevistine hani malbat dibejin zari meşhur Kurdi zane li brasti Kurdin ku van xabate medibinin Türkiye başladı. عبارت بیاتشی باشه او به آگاهی که درس کردی لستانبول دست پیکر درای گشتی دا بو روژه یعنی بگم ایک و حتی آنها درس کردی بایخود کرنه مخابن آلی که سیاست کرده سری دا بایخود کرنه و حتی آنها دو تایم خوشه دور دگرن او تیدا او جی تیدا و کردی دنی Kürdi normal Türkiye baş. Yani garip ve biti ki dersi Kürdi protesto dike yancı hem de yok durdu. Makabın dema mafi dersa Kürdi ha registra PKK o harekata dem. Embreje ana deme ve çakı. Yani dem parti ve dem parti. Ve dengi ki bilind ve havle ki bilind protesto kırın. Ediyat işte ne baş bu? Ledij derketin. Lidij derketin. Tabi Armanca van gotin em binavi dersa bijaren naxwazin em divin biraz rast perverdeya bikirdi be. Li gerek bidiyane ku rast devlet bixwaze jini karabine çünkü heve çaxi
بشین زمانی کردی جی تزه بدمون لدبستان زانینگه ترکیه او به دولت سر اینکاری هاته بود یعنی بنگه هاویت نبود وزیری پروردهی جوی چاقی گوته بود که اف دولت جی کجیتی بلیه لی برا رونه اف سیستم رونه امی ببنه دبستانی سرطایی و ببنه لیسه جی لی مخابن بفيد بروتستو وبفان حولي كل دجي هاتن مخابن دبستاني النابين داجي بيجي نهات يعني باندورك نيجاتيف شكل باندورك نيجاتيف جبوي مخابن جوي حركتي تشتكي نباش بو چونكي اوجي بون سدما بشابتني و جبوی کو ریل پروردهی کردی و ببه و کردی بر زمانی فرمی و هر آن درس کردی و درس مجبوری جبوی راجی بو بندکی پر نباش بو آستنگی. پکی ام آستنگی جهولی رابو نها باندوره که ولو هیه یا؟ براستی بیا از بویژم جله کی ام بویژن دناودا سروکی هر سروکین شاخن وی پارتیین جی که خوشی خود دم آجماراتینن جارنا اودوین اری حرکت عمل دجیهات اما مخواست وزاری خیلی بکن فقط مکتبی دبستانی قبول نکرده لی به خباتا ما دبه حاطره ناساندن که خبات ببه ریلی بده و ترسا کل سری هبو دبه حتوش کیراندن و ایکو هیم ببین ایکو ببینن چیز خو از باورم سال پیش تا اوجی بخوازن زارو که خورا بیدسی. یکی صفحه یعنی او علاقه ماموستا بخوا چوایه مثلا تو ماموستا نینی پاریزری لیبری مثلا deveriydin dişliğin vulu, mücari vulu zireti ve ki kareke mamusat demişandır. Mamusat zede hazırın peş. Mesela mamusat için bir taybeti malbata diğerin kuzarı kabişinin dibistani. Alaka mamusatın Kürt çavayeli ve xebati. Yani her vaha dinava has Kürdi'deki ezbuğar ki mamusat hene. Ez ya bivejim ligur potansiyela milleti me هندكه جلك هندكه البازاري في قبل أمري إمبيجن لموشي لتشولكي لواندرا البت بخيرة هنك ما موصية بخيرة هنك دلداران إمبيجن حس كردي دل كردي شخصا وب البت تأثير ميديا جواكي وتلفزيون كردستاني بان بخيرة بانا ليه خوازل ما موصية في كاريدا بيش دابونا ام normal مخاباتي خو بكرا البته ميجي بنا علي كار لي انا از ريا بيجم از بخو بانك دكم دم على ماموسه و ايصال يعني بطالبتي ايصال و بيبا از حاول ددم كم ماموسه دخوازي برا نه ماموسه درسان كردي به نورمال ماموسه اردگاري به ماموسه تركي به ايش ده ماموسه قادري دانه ماموسه كرد درس بابنه بكرا و ماموسین بشا زمان و ویژه کردی ایکود زانگهی دم درچونه مزون بونه از فازم اوجی دست باویج اوجی گرانی دوان خباتا دابن جخوک به او تی دابن اوی daha زیده باندور چه بکن جخوک گره او تی دابن ایکو نکت نکار جبوی او بکم نکار ریل بر وان بی بکر و ایسا yani bazar امی زیده گرانی خوب بدنه که ایرو مدیا جواکی خدا دو براستی هاته بیرامن من دگو از گرانی خوب بدنه سر استانبولی از tabi شخصی مترینینه yani ام حس کرد و دلدار edine و بازار آمدی yani بازار آمدی بلا بازاری منه از بانک بکم کی دبستانه کی بازاری من برای بی درسا کردی نمینه امی و حولی بکن و بردف که حس کرده دولت خانم شرناکیه اویزی ایشالله شرناکی بخافته جبوی درسا کردی لشرناکی دبستانک به درسا کردی نمین و جیه دنیشی چقاسا بو من وهذا فکری لی دو براستی همه ببیشم دو دا کتسری من
یا لباجارا کی وکی بازی ده جی واری شیخ احمد خانی احمد خانی کو بنگها فکریاتا کردستانی آبیتیه دولت بونی آبیتیه و ام دری چاوی دانه ام همون دوین ام دری چاوی دانه ای کو ام بیجن نتیوه پرورد لی مخابن لباز لآخاویجی لواری ویجی درسکی کردی بنبی من ایرو بانگی کی بازی دیا آگریا کرد مگو دنگی من بگینه وان و کیماسیه کی مازنه شرمازیه کی مازنه کل بر پرورده کردی وبیه فرمی 2012 برده لی حتی نال یک دبستانه کی لویدری درس کردی نه تگو هیل سرحد و نبی یعنی همو باجار سرحد مخابن آگاهیات سر گنگمی هیا لگنگمی عجبات اشتکی چیویه براستی ازی وان پاروا بکم دروجین پیشتا یعنی لکی دری بگاف چقاس هنه حتی انا لکیری و بونه لکیری و نبونه از یاد خوازم او بونه یا وی برنامه جی بویجم ایک وی برنامه جی تماشا کرد برا ایرودن حتی دست جارتا درسی بو قط وی مجاری امز روجوی در نخن روجوات ترکیه دنیا چیده و براب وی امی بوان راجی محقق تیکدار من علاقدار من لی ام روجوات درسا کردی قرسین کردی ساتیا کردی داخواست کرده ساتیا کردی روجوی در نخن و دیگ افدا حول بدن لی گلک بازاری ترکیه جمعه پیام دشینن تلفون من حسابی مدیا جواکی و به تلفن المدگرن دبین ام دخوازم وار خبرتا لبازاری املینجی بین کرن زاری مرازی بین کرن بیا تشکی پر باشه و از باورم امی و خبرتی لگور جرماندن خوشی ارگانیزه بکر ایسال پر باش دبی که صبحی یعنی اگر وقتی حسکرتون بکارن تثبیت بکن بکیجان باجارا چند دبستان هنه تیدا درسین کردی تینه داین و لکیجان باجارا تنن امجی وان بو اشینن مدیا جواکی ده جی ام درخن پیش یعنی چون مثلا او باجار و ناوچهی که لیه درسا کردی نای داین برای انسانی وی دریجی بزانه بنکو شون دمانه اینی صد و سانه که احمد از سیاست مداری کردن او ها وک و روزنامه وان وشان چه دیگر همیاره که وشانی از این سال نخوازم از این سال پاری که زختال به همون کرداشم از یعنی وسا نبینم پرزیده هیوی خواهش سیاست مدارانه که پر سیاست مدارانه از همیا زوره همیاکم از زوره این سال همیاکم از دوی باید مافدار بینم 5 سال بینی امتنی هستنه yani eri valla birasi hak var u PVD peki val ve miktar ki vanji havda li pırhındike ezi isal jwan raji li gorxu ve proje bername be ezi bejim ey reverbero evken dami hak pari bira navçeya embevejin Diyarbakır çermik li servebe ey nizam falan parti diyar servebe ey komela Diyarbakır ve navçan servebe ey partiya demek mesela ezi bank bakım. Bankın ne cihalı libeli vekil rehniye ki yani mukabın siyaset medarı me Kurdi başını zanın. Can adı de meşkisa Türkiye'de hene ki Kurdi dönerin be çapamenyera dağıfın yani Kurdiye ki pır xirab. Ve ev buxwa Kurdiye xasara rast bıkın. Beli. Denizda stadista rastem u denizda me çen ve şan çen agahi jibu kul navenda perverdehiye gel li halk eğitim merkezi binavi Türkiye hakik kursen Kurdi heye me var belabkir o müvekkili min Ali Çeven minu me havraji denge kikir dengi zedetir de civana me parvakir evji vega de her aliye medya civaki da te temaşa kirim bu dahan hazara belki hani cagi sadan hazara viaji bu dengici jopre insana jme sadikin ko jibu mazana le navenda perverdeye gel kurseye u vega le zaninge ha artiklik ji online
Xursen Kurdî hene em vana jê didine nasandin. Xursen em bibêjin ku melew û ê taybetî ê pir piçûk jî wan jî em hewl didine nasandin lê Xursen navenda perwerdeya gelekî giringekekî Ahmet li wan dera dem sînorkirînîne. Em bibêjin em ê van rojê nêza li Esenyurtê bine dest pê kirin. Mecbûr ra mamoste jî ayar kir. Mamosteyekî zanîngeha Artukliyê beşa zimanê Kurdî xeraniye ve da ayar kirin li wêrê da qeyîd kirin û em jî serî lê dixin ji bo vê bike û em ê wahakî bangî wekîlan jî bikin bibêjin hûn jî ji kerema xwe bibin wesîle en hindik wekîlê kê dirêne li wê derê qorsê binêvekirin hûn jî nav xwe da binêvekirin navenda perwerdeya gel cê em bibêjin li navendê xwe yanî li merkezê xwe tenê na dikarin herin li komeleya dikarin herin li partiya dikarin herin li her cî kurs vekin ev ya ji bo tiştê dinê tê kirin em bibêjin ji bo İngilizî ji bo dersa matematikê ji bo hinek dersa lê me hetan ha ji bo Kurdî bikar naniye di wî warî de jî xebatekî min wahakî çêbû min ew sîstema wî li serê xebitîn kodên dersa derxistiye em bibêjin asa A1 A2 B1 kodê wan nivîsiye û ji bo hem kurmancî hem bo zazakî car cara wan jî parve dikim raya giştîra kî bixwaze serî lê xet çünkü parîkî teknîk e yani merv geva ku bixwaze heman normal hene qeyd bike de online de gere merv qeyd bike jêra divên AI dikeve werî merv heq nayde parîkî zor e ji wê bonî ji bo ku rehettir ve hêsantir ve min sîstema wî parve kiriye car cara ez wê nivîsê parve dikim li her cî insanê me dikarin hewl bidin îsal ez bawerim di wî warî da jî ev ê li gora salê berê rûpelekî nû vê bibe. Belê di zanîngeha da te behsa beşê Kurdî kirin yani weke beşê Kurdî ne ya weke beşên Kurdolojî ye Navê wî fermî aynı ew haye Kürt Dili ve Edebiyatı bölümü. Yani ne beşi Kurdolojiye ne beşi Kurdiye. Aynı bu wî navî dersin têda Edebiyata Dîloka Kurdî dersî wî pir giringin û pir kalîteya wî zêde ye û ez car jî bang dikim em xwayî li van beşa derê ji xwe bi xebatê me ez bibêjim mesela çevrikê li Bîngölê êdî hatibû astekî wisa kesî qen tercih nedikir nedixwast hatibû bergirtinê bi xebatê me nasandina me û van hewlê me wisa bû xaneke anatije dibe qasê agahiya ku te jî belav kiribû Elî Çeven Cerradel wê derê wê bixûnê ne Elî Çeven beşa Bîngölê qazanç kir û vê gav van saeta da evê bi rê keve ji Stenbolê here wêrê û ez Elî Çeven emanetî çewlikiya Bîngöliya Mûşiya derdora wêrê dikim û ez bawerim qazançkirina Elî Çevenê ku beşa zimanê Kurdî qazanç kir evê tesîrekî jî li ser xebatê ziman jî bike ez wisa bawer peki li İstanbulê zanîngehê ku tê da ew beş heye hene na pênc zanîngeh hene li Tirkiyê serî li Artukliyê de bû li Mêrdînê pisra li Mûşî çewlikî li bajarê Kurdistanê ne bajarê Kurdistanê Amedê vebû wanê heye pêgav em tabii ki hewl didin ku li bajarê mezin jî ve bibin li Stenbolê li Enqerê li bajarê mezin jî ve bibin Peki yekî Subhî yani ji bo ku mesela di zanîngehekê de beşeke wilo beşeke ji bo zimanê Kurdî pêşxistina çandûnera Kurdî ve bibe kî divê dest pê bike yani xwendevan yan em bêjin yani kî divê destpêkê daxwaz bike Navber programê me de heye ku em fermî ji UK û zanîngeha Stenbolê bixwazin em ê di nêzda bixwazin daxwaz bikin ew parêkî dereng zû da yani weke hezkur gere welatî bixwazin ciyê xwe da gere zanîngeh bizave ku vê hewceyî ke ji xwe ber jî dikare amedeya wê çê bike yek dikare xerar bide ji xwe da yani zanîngeh gerek kadroya wîya akademik jî hebe yani em bibêjin gerek profesörî wî doçentî wî kadrolî jî hebe ku yê
destür bide, izin bide ki kulübe zanigehî verbibe. Derbarê mamosteya da ez bawer dikim êdî pirsgirêk tune ne? Vêga ser 2000 derdora 2005 mamosteyê ku formasyona beşa zimanê Kurdî qedane hene. Yani mamosteyê ku karin dersa Kurdî bidin. Erîlê bi formasyonu yani tam teknika bihîn kirine ew beş qedandine vêga hene û ji xwe bi van xebatê me nasandina wî jî evê bibe faktorekî ku ew jî zêdetir bikevne kar lê me dopêrîhanê jî bangekî kir me ku ey welatîno li her cî li ser cîmerê ji Wezareta Perwerdehiyê re daxwaz bişînin bibêjin ki em zarê xwe re dersa Kurdî dixwazin binêmijartin lê di kadroya da bela mamosteyê Kurdî tinin ne dibistan forma bela dikin ku heqî wa heye ne jî rê vedikin ku em wê dersê bijêrin daxwaznameyê xwe bişîrin Wezareta Perwerdehiyê em jî bişîrin mamostê binê em car cara dikin hûn jî bikin derdorê we bira bikin temaşevanê me hemû bikin rêkekî rahat e li ser e-devletê sistemê da meriv dikeve cîmer sistema serokkomariya Tirkiye daxwazê meriv digire em bêjin xwestekê meriv daxwazê meriv şikayetê meriv digire tiştekî rêkekî baş e ji bo welatiya rahat e meriv serî lê dixe anîncî nanîncî ne baş e lê ku ew taleb çû ket qeyda wan elbette ji wan re dibe rojev ji wan re jî ew dibe îsal evê nêz da yani beriya serî salî 10,000 mamoste nê Wezareta Perwerdehiyê bigire ji bo ku zêde mamosteyê Kurdî jî bên kevne qadirê dibe bê xewata bike ez bi xwe di hesabê xwe medya civakî da piranî li ser Twitterê vam dikişînim ser xebatê buha demdema ser Facebookê da lê cêdinê da jî nizam ku video ve axaftinek ve bira însanê me bişopînin şikerema xwe û ji ana da li ser cîmerê bira daxwaz bikin bibêjin ki ji ber ku mamosteyê Kurdî di kadroyê da tune em zarê xwe nikarin dersa Kurdî bijêrin em dixwazin hûn mamosteyê Kurdî bikine kadroyê ez bawerim evê tesîr li ser ew ka ku hejmara ku Wezareta Perwerdehiyê belî bike bike tabii vana bi planê tên kirin rahat jî nînin ji bo kadro bê vekirin gerek berê ev ders hatın bijartin işte tekniki wisa jî hene lê dîsa jî bira daxwaz bikin eger kes xweyî lê derdikeve nabe vêgav eger ku ez bi xwe û bi sernavê Komela Hez Kurdî ku bi dû neketma li dibistana duyemîna Stenbolê vêgav dersa Kurdî ve nebû. Kekesweyî bi taybetî ez te pîroz dikim Hez Kurdî di vî aliyê de pîroz dikim yani xebatên ji bo pêşxistina zimanê Kurdî ez bi xwe weke beşeke girîng weke xebateke ji bo azadiya gelê Kurd bînim. Yani geleke zimanê xwe nikaribe biaxe, zimanê xwe nikaribe li pêş bixe, zarokê xwe bi zimanê xwe nikaribe perwerde bike ew gel nikare azad bibe. Yani ev xebat weke xebateke pîroz e dibe herkes vê xwedî derbikeve. Min ji ber vê yekê balkişand ser hewldanê mamosteyan bi taybetî divê derbarê da mamosteyên Kurd divê rola xwe daha baştir bilêzin. Yani bêguman mamoste rola xwe dilêzin lêvelê daha baştir mamoste dikarin derkevin pêş û mamoste dikarin zêdetir malbata îxna bikin û cesaretê bidin malbata bikûn malbat bikaribin zarokê xwe bişînin dersa. Mesela mînak bidin li Avrupayê tu zanî Wezareta Karê Perwerdehî ya Tirkiye mamosteya dişîne Avrupayê jî. Tenê Avrupayê dibistanên Avrupayê de ew derê ku zarokê Tirka diçin dibistanê li wan dera daxwaz dikin ku sinifên ji bo dersên Tirkî hebin. û ez wan mamosta dibînim car carna li malbata digerin diçin derya dixin divê werin zarokê xwe binivîsînin bira zarokê we bêne dersên Tirkî. Mixabin pir Kurdê me jî zarokê xwe dişînin dersên Tirkî lêvelê daxwaz nakin ku li wê derê dersên Kurdî jî vebin.
çünkü Avrupa'yı لحمو دری Avrupa'yı Kürt dikarin daxwaza dersên Kurdî ji bo zarokê xwe bikin. Yani kıstas evvel Almanya û Fransa di mektebekî da dibe kêmanî 20 heb zarok hebin ku daxwaz bikin dersa Kurdî bibînin. Pir deran ez dibînim ne tenê 20 heb zarok, 30 heb, 40 heb zarokê Kurda diçin yek dibistaneke li wê derê daxwaz nakin ku dersa Kurdî bêdayîn. Bêguman sedemên dijî hene. Mesela em bêjin dewleta Tirk mamosteya dişîne meaşê mamosta bixwe didin. Ji ber ku dewletên Avrupayê meaşê wan mamosteya nadin. Dibêjin hûn bixwe dibe yani kîjan dewlet mamosteya dişîne meaşê xwe ji wê dewletê bigirin. Mixabin dewleta me Kurda tune ew mamosteyê ku biçin dersa Kurdî bidin jî nikarin meaşê xwe ji dewleta ku navê xwe dewleta Kurdayê bixwazin. Ama derfetê din hene dikarin bi dest bixin. Ya min xwast ez bêjim xemsariyeke heye. Yani çi li Avrupayê ve û çi jî li Kurdistanê û Tirkiye ve xemsariyeke di nava malbata da heye. Mamoste divê derbarê da dikarin rola xwe baştir bileyzin. Tu çi dibêjî? Sadî rastî. Yani tabii ki gere heşmendiya me zaman pêş ve em دوی وارده کماسی خو ببینن او خیلی زمانی خو درک کردن ام به زمانی خو ancak خیلی کردیتیا خو درک کردن جوی بونی Türkiye Kürdistan'ı an diaspora Avrupa'yı keredi ve beraber derfeti ku hemen der em خیلی درک کردن derfeti ku fermine cibinin o tise ku ferminine ji vek mesela Türkiye he zamanı Kürdi kanuni da desturi da mekazagoni da bcine biye em da fazla fermibuna bici bütün evya mafekime ravaye siyasi hakiki hukukiye li tisiku mafeku heneci gere em natırsın xemsar neben anc başka faktora xojedur naxın edin evya hat din ki ku zamanı Kürdi akafna bir taluke kamazındaye ku em xeyli derne kem biya nave li ku em xeyli derkemici ve dibe بخواتی که حس کردی دان نشاندن از هیوی دیکم ایدن رای گشتیا میکردم ای سال پیوا و ای سال 2025 و ام بیجم که آستکی بریا ویدینه در هارا جبر نه پیدا و از دوی وارد به هیوی می و en hındık evya emeği bakın per insan merat kevne tekili hatta karbu emeği ve tekiliyi bızvarın serhavat yani emebeyjin zeyletir bakın o jixo evya eğer yani evya evkika maneviyeji yani ez bixo beni elbette bir kare xuye parizeliye şanazım marif kare xudike alikida ya ki normale li devî warîda eger serkeftinekî çêbibe eger ez bime wesilekî zarokekî Kurd here dersa Kurdî bibîne an zarokekî Tirk ez xeberekî xweşî bibêjim vê gav li Stenbolê zarokê hejmarê wê ana nabêjim bira pir ew nebe çünkü sivêro li ser wan jî hinek rabin astengiya çêkin yana ewka çêkin di nav dersa Kurdî da zarokên Tirkan jî hene ev ya Haskirna mamoste an xebat geva mekir bini meclis malbatê Tirkara go videoyê me da jî heye ez Tirkara zîm Tirk Kurd fark nake wê dersê bijêrin û dikarin bibijêrin û rola wî jî bû vê gav hinek zariyê Tirka jî dersa Kurdî li Stenbolê dibînin û ez dîsa bang dikim van halk eğitim merkeziya jî ji wî kursê Kurdî jî em teşvik bikin bira Tirkiye her devan kursa û evê her ne hinek ji me diparsin car cara evê her jî bira ku me ew serast kirin jî evê her jî xebatê wiha heta niha însanî me nekirine siyasetka bi sonoganî avêtine û mixabin dersekê Kurdî me bi rêya siyasetê heta niha nedaye vêkirin elbette ki yani em kemasiye xwe hevce bibînin ez li vira armanca me nekwez îlan paznê me bidem xebat ama bi rê ew hakî ancak dibe ev ya pratik jî ve wiha nîşan dide û em xwe lê derine kevin jî wezareta perwerdehiyê jî
ev hak daniye hana. Dve bunu tazi becerin, tazi necerin. Keyf aman civan. Ciye. Yani cive bunu geri em koyil ederken. Yani naskırına ve mafi jibo Kurdan beguman jibo geli Kurd demam ro perskirek geli Kurd diye berçak tır zede mezin nine leberi de aliye kidaji mezine. Madem ki ev maf hatiye naskırın dve Kurdci ve mafi baş bikar binin. Eğer em bikar neyinin ve demi hin rayadarı devlet atık ve derkebin bejin mezen men maf ji Kurdara naskir lebeli Kurd ve mafi xudi derneketin û zarê xwe zarokên xwe naşînin dibistana zimanê Kurdî fêr bibin û piştre jî em nikarin daxwazê tiştê de bikin. Pir spas dikim keke Subhî û carekê din dibêjim tepkîr dikim ji bo bêkarî. Belê keke eger em hatin dawiya berdamê diyajî bal bikişînim serî wek min dizanin di Meclisa Tirkiyeyê de jinekî Kurd dayîke Kurd xwastibû bi Kurdî bi axiveta komisyonê de nedabin axaftin. Dûra jî Serokê Meclisê gotibû ki daxwaza kesî ji bo Kurdî tune qesta wî belkî îmiralî ve belkî Partiya Dem ve ez nizam qesta wî belkî Xandî ve qesta wî kî bi nizam li ser wê me kampanyekî helmetekî çêkiriye me daxwazname amade kirine daxwazname amade kirine bi zimanê Kurdî zaravê Kurmancı û Zazakî û bi zimanê Tirkî em bang dikin em van daxwazname bi posta xalî bi taahhütlî iadelî taahhütlî wisa bişînin bir here bikeve qeyda meclisê bir here bikeve qeyda komisyonê ew daxwaza ku em Kurdî jî Kurdî ra statû dixwazin Kurdî bê fermî ev ya tiştekî pir girînge vê gav ji ber ku komisyonê ke ji ber ku evê hinek kanûnên Tirkiye bên guhartin ji ber ku îtimala kanûna bingehîna Tirkiye bê guhartin bira ev daxwaz herin bikevne xeylê Tirkiye. Hinek qism kîmeyê Kurdan li Öcalan din herin divê de we Öcalan nexwast nizam mafên Kürtlarî naxwast. Heqîban heye li gor xwe rexne bikin icabında lê ev ya têrîne bira li xwe binêrin. Ew çi dike tu çi dikî ez çi dikim. Me vê gav ew linkî me heye li ser internetê bira hemû Kurdê me li kê derê bixwazin eger ew nikaribin anê bînin xwarê em dikarin bin alîkarî wan hemû partiyê ku statû ji Kurdî ra dixwazin an em bibêjin însanê ku ji Kurdistanê re dixwazî bira Kurdistan ka azada serxwebexwe bixwaze. Dixwazî Kurdê ku federal bixwazin. Dixwazî Kurdê wek wî bixwazin. Kê çi dixwaze bira lê ji bo fermîbûna Kurdî bira hemû wan daxwazê xwe bikire qeyda meclisî. Navê wî lînkê dikarî bêjî ez binivîsînim ser ekranê. Min ev link avête beriya bernamayê min avête telefona te navê wî tabê di Google Drive da tê ew kirin em ser hesabê xwe an bi bernameyê ve bizerleqînin belkî wisakî bibe. Du weşana evê da YouTube'ê de ez ê binivîsînim. Belê yani em demdema parve dikin û em ê di nêz da teqrîben himaz wî jî bibêjim vî dawiya vî heftana dawiya heftê were ji bo Kurdên ku em bibêjin mafê dersê wan dixwazin û statû ji bo Kurda dixwazin em ê bangekî bikin qet cudatî nav partî komelê û fikra da tune hemû di wî warî da em hevkarîkî çê bikin û em ê li seriya jî xebatkê li İstanbulê jî bikin agahiya wî jî bibêjin bi van xebata bira daxwazê me kevna qeyda devletê eger daxwazê me neket qeyda Wezareta Perwerdehiyê eger daxwaza me neket qeyda meclisê wê çaxê wek serokê meclisê jî dikare bibêje ve kesî Kurdî nexwast. Ji bo ku em en hindik nîvê vê devleta Kurdin en hindik li İstanbulê 5-6 milyon Kurd heye divê em li gor potansiyela xwe tev bigerin netirsin ev ya heqekî yasayî ye û bixwazin daxwaza statûya Kurdî. Pir spas dikim
Peki subhi û carekê din dibêjim ji bo vê xebatê te ji bo zimanê Kurdî pîroz dikim. Hêvîdarim weke me got pir mamosteyên Kurd jî di vê derbarê de bibin xwedî hewildan û rola herî mezin jî dikeve ser milê dê û baban. Ez kurtasî dibêjim em ê bi mamosteyên Kurdî ra jî bernameyekî çêkin. Li kîjan bajar dire bira bibe? Dixwazî bira Xadurê de be, dixwazî derva da be. Em ê xebatekî bi wan ra jî çêkin ji bo ku hem ew jî tevî xebatê bibin hem jî ku em pêşniyazîya xwe ji wan ra bibêjin wan teşwîk bikin. İsal beriya hilbijartina dersê ew di bernameya me de heye. Em ê xebatekî wisa çê bikin. Ji wê bonê ez sirabê xwe ji hemû mamosteya ra dişînim bira xwe li zimanê me yê Kurdî derkevin dest bavêrî. Pir spas dikim hevalên hêja temaşevanên bi rûmet em gihîştin dawiya bernameya Rojev heya carekê din bimînin bi xweşiyê de silav